Ji bo raya giştî careke din dewleta Tirkî dagirker û faşîst ji hemû cîhanê re tekez kir ku bi hemû rêbazên şerên qirêj û hovane li ser gelê Kurd dide meşandin. Bi mebesta qirkirin û tunekirina vî gelî ku bi sedê salan di bin sîstemên dagirker, faşîst, qirker, kaptalîst ku li ser tunekirina gelan xwe dide jiyankirin û bi taybet di vê sedsalê de ku dixwazin bi destên dewleta Tirkî hov berjewendiyên xwe pêk bînin. Her wiha ev dewleta dagirker jî dixwaze xewn û xeyalên xwe bi vejînkirina dewleta Osmanî careke din ji nû ve vejîn bike û Kurdistanê bi temamî dagir bike. Lewma ji destpêka Şoreşa Rojava ve bi maskên cuda û di bin navên mîna Cebhet Cebhet El-Nusra, Ahrar El-Şam û rêxistina DAIŞ ya teror û di dawî de di sala 2018 û 2019 an de bi rêya xwe yê rast û bi hevkariya dewletên hekomonîk Efrîn, Serê Kaniyê û Girê Spî dagir kir û bi rêbazên xwe yên qirêj dest bi guhertina demografî, ziman, çand, talankirina şûnwarên ku nasnameya gelê Kurd bû, li gel wê xirakirina xwezayê û jêkirina darên zeytûnê û wêrankirina civakê û gel di hemû hêlan de. Li hêleke din revandin, tecawizkirin û bi hemû rêbazan pêkanîna tundiyê li ser jina dide meşandin. Her wiha firotina mal, dar û xwestina baca bi hezarê dolaran ji niştecihên ku bi sedê salan li ser vê xakê jiyan kirine. Lewma li hemberî van kiryarên ên dûrî pîvanên mirovahiyê, her wiha zagonên mafên mirovan gelê Efrînê daketin qadan û li dijî dagirkeriyê serî hildan. Lê belê dewleta Tirkî faşîst hemû hovîtiya xwe herî dawî li gundê Kaxirê di riya çeteyên bi navê El Emşat derxist holê. Bi êrîşên xwe yên hov li ser zarok, jin û ciwanên Efrînê. Got heta niha gelek birîndar hene û piraniya wan jin û zarok in. Ev kiryarên qirêj ne tenê li Efrîn lê belê li Serê Kaniyê, Girê Spî, Kampa Ristem Cûdî ya ku her tim di bin êrîş, gef û dorpêçkirinê de ye. Mixabin ev hemû kiryar di bin çavdêriya dewletên netewî yekbûyî de û qaşo rêxistinên mafên mirova pêk tê, bê ku tu bertek ji wan derkeve. Ev jî tê wateya ku ev hêz û sîstem hevkarên vê siyaseta qirkirin û talankirinê ne. Ji ber vê em wekî rêxistina Jin Kongira Star van êrîş û nêzîkatiyan bi tundû şermezar dikin û bangewaziya gelên xwe dikin di serî de jin û ciwan ku hevgirtinek û yekîtiyekê ava bikin da ku bibin hêz û îrada li hember sîstemên desthilatdar û qirker. Her wiha em wekî rêxistina jin di Rojavayê Kurdistanê de em ê tu carî ji xeta berxwedan û têkoşînê gavan bi paş de neavêjin. Lê belê bi îrada, bi îdia, bi israr û bi hemû hêza xwe û zihniyeta jina azad em ê xeta berxwedan û têkoşînê li hember siyasetên zayendperest, netewperest û olperest bilind bikin. Heya ku ne tenê jinên di herêmên dagirkirî de azad bibin, lê belê hemû jinên Kurdistanê, Rojhilata Navîn û cîhanê azad û rizgar bibin û şoreşa Jin Jiyan Azadî bibe kilîta rizgariya jin û civakê ji sîstemên zayendperest. Meclisa Kongra Star, Kantona Qamişlo. Bijî berxwedana Efrînê!